Gotinên pêşiyan beşa heftê. Gotinên pêşiyan wek neqşê ser beran e. Gotinên pêşiyan wek neqşê ser beran e. Yanî gotinên pêşiyan zû zû ji bîra mirov naçe. Gotina xweş bihara dilan e. Gotina xweş bihara dilan e. Yanî mirov gava ji wî kesê di pêşberê xwe de gotinek xweş dibihîse memnûn dibe. Gotina xweş ji qulê dikişe marê reş. Gotina xweş ji kunê dikêşe marê reş. Gotina xerab ya xweyê xwe ye. Gotina xerab ya xweyê xwe ye. Gotin û kirin ji hev dûr in. Gotin û kirin ji hev dûr in. Mirov carînan wê tişta nekaribe bike yan jî ji quweta wî der dibêje. Gotiye xwezî bi hijdeyê kanûnê salê berê xwe qulibandî dayî havînê, nexwezî li hijdeyê hezîranê salê berê xwe qulibandî dayî kûzik û kûtarên zivistanê. Got jinika koçer çi xweş e! Got di biharê de pez, di hovînê de werz, di payîzê de rez, zivistanê de ez. Biharê pez ya xweş, hovînê werz, payîzê rez, zivistanê ez. Got keçelo poro te nîne, got keziyê xaleta min dirêj e. Got kelemperê berê te bi ku ve ye? Got ba dizane. Got kerê mizgîniya min li te Xwedê cehşek da te. Got borê min li min e. Got kerê tu dikarî çend ilman hilgirî? Got şûjin dizane. Yanî gef û zext û baskî çiqas zêde be, hereket jî ewqas zêde dibe. Got kitikê guyê te derman e, hema rît û ax do ser de. Got kuro te çi divê? Got poriyek têrdûr çavekî rûn. Got mêriko tu bi kuştin herî. Got ez ji sifkê noçim tifkê. Got mişkê ji vê kunê here kuna din ez ê elbek zêr bidim te. Got mirin têre dixweyê ez nizanim wê kî pey min bixwê. Got pîrê kî dê xweş e? Got Dûra bênderê. Got pîrê mizgînî li te be, kurê te bî muxtor. Got welleh di gund de mêr nemane. Got rovî me ti kirî serokê mirîşkan. Got xweş xeber e lê min ne bawer e. Got rovî tu çima xwe dihejînî? Got ji min tê. Got siwaro Xwedê rikêba te dirêj ke. Got dirêjkirin û kurtkirin di destê min de ye. Got te bext divê yan text? Got dema bextê min hebe wê textê min jî hebe. Got te ev edeb ji kê girtiye? Got ji bêedeban. Got xorto tu ji kû derê yî? Got ez hê nezewicî me. Got ziyaretê ziyaretê tu nizanî ka min çiqas bi te sond vir xwariye. Got tu jî nizanî ka min ji bin ve çiqas mala te xira kiriye. Gûzekê nede kurî, doneke didu sisê. Gula jûrî wede bûrî. Gul bêstirî nobe. Gul bêstirî nobe. Gule baranê lê kir şile. Gulê got Nêrgizê, Nêrgizê heyasizê tu nahêlî bihar bizê. Yanî hêj bihar nehatî tu lez dikî û derdikevî. Gundeke gundûreke. Gurî pokî ji boranê hebûya wê kumek ji xwe re çêkiribûya. Gur û mih li ser kêlekê. Gur û mih li ser kelekê, dilê wî çû guştê wê, got tu çima dikî tûz? Gû biroyê rîxê ye. Ha keçel Elî, ha Elî keçel, ferq nake. Ha kuç li serî ket, ha ser li kuçî ket, ferq nake. Ha li pişta dergûşê, ha li deşta Mûşê. Meseluka vê heye, zilamek û jina xwe hebûn, Xwedê kurek da wan. Jinikê landika xwe danî navbeyna xwe û mêrê xwe da. Mêrik ma li vî alî, jinik ma li aliyê din. Mêrik got, Wey lal min xerîbo! Jinikê got, Mal şewitiyo, ne ev e, di navbera min û te de ev landik bi tenê heye. Vêca xerîbiya te li ku ye? Mêrik got, Keça qenc ha li pişt dergûşê, ha li deşta Mûşê. Hate ji newalê bû xwediyê malê. Hat kurê malê çû ziyana salê. Havalê qijokê nikilgû ye. Havalê porî noçe orî. Havalê porî noçe orî. Havalê boş ew heval e yê canî be, ne yê malî be. Ew hevalê ku ji ber malê yekê jê hez bike, ew heval di roja tengiyê de noçe orîkariya havalê xwe. Hevolê xwe nebe ser dorê, daqene tu koribî wî bînî xorê. Dîsa em guhên dawiya bernameyê bi hêviya ku hûn vê vîdeoyê biecîbînin û parve bikin û bibin aboneyê kanalê xatirê we.